Silav hevalên hêja, ez Jiyan Kara bi mijarekî gelek xweş û balkêş ve dîsa hatim li ser ekranê we. Min gotina xwe bîr vekir. Hevalo, pêşe her tiştê anaka wê rûpel ji vir derkeve, ji bo piştgirtina me bibin endamê rûpela me û em mezin bibin. Hevalo, mijara me vê heftê çi ye? Em ê bikevin kûçe û sikaka em ê ji jina sual bikin. Em ê bêjin hûn rojekî bana mêr wê çi bikira? Bi rastî ew tiştê gelek xweş derkevin gorê min ez wer difikirim. Em ê hila mêze kin. Jin dixwazin bibin mêr, ku bibin mêr yanî bibin zilam ew ê zilamekî çawa bin? An jî çima bibin zilam? An jî dixwazin an nexwazin? Dest pê bikin. Dayê de bimeşin. Kurdî zanî? Kurdî zanin? Keçê, ne ne ez ji we tiştek sual dikim. Oo, pênc perê xwe bi min neda. Heval îro şilî dibare. Lê ma ji bo me hiç xem nîne em hûn dizanin baran jî bare em bi siwarê xwe va dikevin kûçe û sikaka em dîsa ji bo we em ê röportaj bikin. Kurdî zanî? Kurdî zanî? Michael Jackson nephew. Was denn? Kurdî zanî? Nee, Arab. Arab. Ew jî baş e. Kurd tinin. Min gava serî got cara serî min gotmişe min got ez keşkên Kurda ji pozê wan û di xizma pozê wan de wan nas dikim. Hevalo em tam derketin sikakê min keşkek dîte. Ji min dibêjin tu keşkê Kurda ji ku nas dikî? Ez keşkê Kurda ji pozê wan û ji xizma pozê wan nas dikim. Ama pozê min ne wek ê Kurda ye. Bi rastî pozê min wek ê çi dibêjim reş wek ê reşa ye. Firê ye. Pozekî gelek estetik û gelek delal e. Navê te çi bû? Navê min Melek. Melek. Navê min Jiyan. Melek pirsa me vî vî heftê zanî çi ye? Em ji jina sual dikin, pirs dikin. Tu rojekî biba mêr tê çawa kira? Rojekê? Biba mêr, zilam. Oo. Wele bi rastî ez hîç naxwazim bibim mêr. Çima? Lê ez rokê bûma me mêr, min ê çi bikira? Dibe ez hebkî bifikirim. Tabî. Dibêjî ez naxwazim bibim zilam. Naxwazim bibim zilam. Ê roj zilamêk her roj rojê En kêm çar jina dikujim, ji bo wî hewê bi rastî ez naxwazim bibim zilam. Ez jî naxwazim bibim zilam. Spas, em karin vê parve kin? Erê. Spas dikim. Dîsa hat û hat û hat ew feriya ez dîn kirim zeriya dil bi xwe birî ezîza ber vî dilê keçikokê ez gel te me tê şekirê şêrîntirî te ji agirê Pêtirî hemiya ezî zîstirî. Ka were ka were. Heval û dengim gelek xweş e, ez gelek kilam dibêjim lê ev hevalê pişt kamerayê heye navê wî Ciwan e. Kumreşa dike, çavreşa dike, çavnebar e, ji ber wî dengê min xweş e, di montaj de dengê min kurt dike. Ez wî rexne dikim. Ciwan bax me binî de bikişîne. Car cara hûn lê mêze dikin ez baş dernakevim, ez normalde zilamekî karîzmatîk im lê tev rê Ciwan de wellahî. Heval merhaba. Merhaba. Tu min nas kî? Belê. Ez kî me? Jiyan Qara. Navê te çi ye? Jiyan. Çawa nav te jiyan e? Erê. Hevalım jiyan gorê min navekî unisex nîne. Ez ji we rica dikim navê keşka nexin jiyan. Jiyan navê zilama ye. Jiyan mijara me vê heftê zanî çi ye? Em ji jina sual dikin, pirs dikin. Em bijin tu rojekî zilam ba te çi bikira? Min nedixwest ez bima zilam ama ez rojekî bûma zilam min ê şanî zilama dabane ka zilamtî çawa ye. Errik law kevir nebû wellahî hînî zinar avîte serê me zinar zinar. Çima? Zilmê jina dikin. Yanî ez vane min zilm jina nedikir. Ne mêrantî şanî wa kirbane yanê. Yani tu dibê mêrantiya zilamekî ne hukmê li ser jinê ye. Erê. Ez jî eynî wilo wek te difikirim. Te ji me re gote hûn ne zilam in lê hema em ê heya ji destê me hat em bibin zilam. Gotina heye dixwazî bi çê bijî. Na spas. Tu bû endamê rûpela min YouTubeê. Rasto? Ê tamam spas dikim Alî ava. Ev me cara dudiya ez ji di jina sual dikim ez dibêjim hûn bibana zilam wey çawa wey çi bikira û biborî birayê min. Dibêjin em hez nakim bibin zilam bi rastî aneka li Tirkiyê mêr zulmê li jina dikin. Em wan rexne dikin wan şermezar dikin. Hevalên jin ê Gerçekleri konuşalım. Kestim. Eva jî Yabancıların %80'den vergi alınmıyor. Kul hakkı. 650 milletvekili. Zabıtası, maliyesi. Vallahi elime geçirirsem tazminatlarını yaktığım gibi Eva jî çöpçü olamayacaklar. Eva jî dînekî Beyoğlu ye. Beyoğlu namına hepsi orospu çocuğu burada kalan. Kaç yer kapatacağım ben. Kurdî zanin? Dînê li Beyoğlu kêm nabin. Hûn Kurdî zanin? Qe nizanin, hela were hela. Qe nizanin. Erebî, Erebî. Erebî? Qe nizanin. Hûn Kurdî zanin? Teşekkürler. Teşekkürler mi? Divê teşekkürler. Peyvek û heye ma? Kî Kurdî dizane? Ez aslında hinek daha İngilizce İngilizce hîn bim. Silav bira. İngilizce hîn bim. Zanî ez çav bikem ciwan. Ez çav bikevim. Ew ça video dest pê dike ez bêjim Hi hi hi. I am Jan Kara. I am Kurdish YouTuber. Zimanekî gelekî ah, romantik. Ne olu? Silav. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Aferin ji wan re dizanin çawa merî bêje merheba. Eva perwerda e, zimane em merheba çawa tê gotin em ravî we hemûya dikin. Dîsa bê merheba. Merhaba. Merhaba. Merheba. Navê te çi ye? Navê min Leyla ye. Esen. Jiyan. Me navê xwe jî gote. E, Leyla û min li ser YouTubeê dişopînin. Erê. Belê. Wala sanki te rast. Na na. Rasu. Rast e. E tamam. Mijara me vî heftê zanî çi ye? Em jî jina pirs dikin. Hûn rokî bibana mêr. Wê çi bikira? Ez gava rokî bibûma mêr û Leylakî ça tê hezkirinê min e hemû zilama nîşan kira. Nîşan kira. Hela ez bifikirim gote çi? Erol, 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 Erol. Vallahi me mejî mir goy min da goy min da ew bircê. Bawer kim heval dibêje eger ez bibima mêr min ê leylekî çawa tê hezkirin min ê ravî we hemiya bikira. Erê rast e. İşte bu. Anlatmak istediğim bu. La hûn ji me Tirkî qise nakin. Ha? Heval bi rastî ez xewnê xwe ji Kurdî dibînim hûn ji xwe min baş zanin ez 12 salî xwe da min Tirkî hîn bûme heya 12 salî min Tirkî nizanîbû. Rûyê vana da min Kurdî bîr vakir welayî min. Ez jî teze teze hîm dibim. Tu jî teze teze hîn bû. Tu ji Ağrı Doğu Beyazıt. Oo. Wele vana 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 ê agirî gelek bi piskirêk in. Hûn ji xwe qebûl nakin nabêjin em ji agirî ne nasıl hûn bêjin em ji Bazîdê ne. Erê. Erê Bazîdî. Federal Bazîdî. Cumhuriyetê. Yaşasın Bazîdê. Ya e. La ez ê na tiştekî bipirsim rûyê te de ez bîr vakim. Tu hişke te qise neke. Navê te? Esen. Esen. Esen rokî tu biba zilam tu biba mêr. Tê çi bikira? Ez ez ji xelkê Bayezîdê Bazîdê me. Ez bûbûma mêr ez ê bûma qaçaxçî. Qaçaxçiyeke qeşeng. Qaçaxçiyeke qeşeng. Te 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 çi ji sinûr derbas kira? Cixare. Cixare. Cixare û sin. Wela înî ez niha silavê xwe ji hemû qaçaxçiyê me Kurd re dişînim. Yanî hûn xebatek gelek pîroz dikin. Yanî saya serê we de em ciwanên Kurd em çaya qaçax û tûtina qaçax vedixwin. We mala me mîrat kir, mîrat kir, we pergala me belav kir. Mala me jî ava be. Danaka çi karê dikî kaçakçılık yan jî? Na. Yok kaçakçılık yapmıyorum. He. Çalışıyorum. Çalışıyorsun. De eva kanalekî Kurdî bû, me Kurdî qise kira. Ez dixebitim. Ha, Tu dixebitî, tu çi- tu çi kar dikî? Bes e, tamam ez bi kurmanciya bazîr ve qise bikim. Tu kîjan îşte çalışmıştî? Mağazada çalışmıştık. E tamam. Di dikanek de kinc û bera çeka difiroşe. Spas dikim. Ew şa vîdeoya min ez vîdeo parve dikim. Yani hûn temaşe dikin lê hema likeek jî bavêjin ji bo min. Biecibin ez ê gelek kêfxweş bim. Te min fehm kir? E min fehm kir ça? Tê çawa bikî? Ez ê like kim. Tamam. Tamam bêmenî like. Tamam. Tamam ez vî par vîdeo dikarim parve bikim newsa? Tamam. Wala ji bo min program e. Yani sedî pênciyê wî we bi tirkî qise kir. Min bi tirkî çêkira daha çêtir bû. Em kurmancî hîn win dîsa were em dîsa. Bila. Yani henek tinaz alikî Kurdiya xwe pêş bixin. Gerek hemû keçik û xortên Kurda gelek bi zimanê xwe ve bijîn. Erê rast e wele. Te dibêjî Kir hinekî te te dibêjî. Tu dibêjî ez bibama zilam min ê Leylakî çawa tê hezkirin min ê ravî we kira? Erê. Lê hema Leyla zanî çawa tê hezkirin? Ça? Bi zimanê evînê ve bi kurdî tê hezkirin. Te fedî kir? Min fehm kir. Ciwan, avê gotinê min gote ya tey di jêr bên şit bin tey aha cixare dikeve devê berçe tê berçavê wa bê tum tum çê dibe ya tu dikarî wî çêkî? Kî vir radike? Tu xwe te wî çêkî? Te teze min gotina xweş gote ya. Aha karizmatîk. It's the motherfucking Eagle Double G. Kim? Xatê we. Serçava. Me hetikandin ya kurmancî jî nizanin. Rêwan da min kurmancî bira kir wellahînî. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Mensule navê min. Çik? Mensule. Mensure. Erê le. Mensule. Erê. Kêfxweş me jiyan. Naskî min. Yani ez videoya te tevan temaşe dikim. Te ecibînî? Pir de ecibînim. Spas dikim. Carek bi ecibînî ji bo min bes e. Heval, mijara me vê hefteyê em jina sual dikin. Tu rojek bîbî zilam tê çi bikî? Min pirseka pir dijwar e. Tu rojek bî zilam tê çi bikî? Ez ji te pirsim, rojek tu bîjîn tu yê çi bikî? Ez? Yani konsenta viya ne olsa tu sual pirsnak ez pirs dikim. Ez bibim jin. Bi rastî ev pirsa gelekî dijwar bûye. Ez bibim jin zilamên kin ê zêde ne qeşeng. Ez ê çav berdim hemûya ez ê ji wan hemûya hez bikim. Ez ê dilê wan hemûya kêfxweş bikim dilê kes ji xwe nahêlim. Bi rastî hevalê me yê jin hemû femînîst neyên me bikujin. Heneka dikim. Tu bibî zilam tê çi bikî? Vê gavê te ana ka zilamê destê de tizbî heye. Destê xwe nagirim. Ji ber ku ez hez nakim. Barim ez bibim zilam jî ez ê heman tiştan bikim. Ji ber ku ji bo min jin û mêr zêde ferq nake yanî eynî heman tişt in. Em yek in. Rojekê ez dixwazim biçim kahwe kahweya Kerboran heke ez mêr bûma. Kerboran. Lûr çi dikin yanî? Yan jî Midyadê. Bi saeta ve hûn çi dikin? Hûn saeta ve çi dikin? Wele em xeyba we dikin. Ya. Erê wellahî em çin li qawê rûnê bi saeta ve Ew rûnên ne bêjin a qîza xelkê filan kes aha ye aha ye aha ye. Ya şerm e. Wele dî şerm ne şerm em dikin. Spas kim. Dixwazî peyamekî bidî ji bo zilama. Zilam. Ji xwe re bibin zilam. Yani zilam jin zêde ferq nake lê civakê her kes biçek empatî bike ji xwe û feodal nebin hevalên hêja nebin feodal. Ev xas. Em feodal in. Bijî feodalizm. Spas kim. Beecî bîna vî vîdeoyê. Feodalizm atişek xirab e. Em ji jina jina sual dikin, pirs dikin. Ti rokî ba zilam tê çi bikira? Rojekê tune. Yani dixwaze her roj. Wala naxwazim bim zilam bes ez yani ez gelek bi halê xwe razî me. Ev bi rastî gelek ciwanî ez jî wekî te ciwan bûm me jî ji xwe razî dibûm. Vay zor spas. Ez rojek ne bes ez hemû piştî vê jiyanê da jiyana xwe ya mayî de ez zilam bam. Bi rastî min ê zarekî naba dinyayê. Min ê zanîba ka êşa jina li vê dinyayê çiqas mezin e. Û Yani tu dibêjî bira zilam jî êşa zayînê bizanîbin. Erê. Çi xwe tiştek zor û zehmet e. Erê, erê. Ya herî mezin dilê min de ew e. Ez dibêjim çi tişt wekî wê mezin nîne bû ji bûna hebûna vê jiyanê de bûna jînê, jinê. Ez dibêjim ew gelek tiştek mezin e. Hewceye zilam bizanin ka çi çiqas êşek mezin e. Û çiqas mirov yanî dayîk çiqas hej zarê dixwe dikin. Ji ber wê êşê ku êşek hin mezin dikêşin û himbêz dikin eyalê xwe, zarên xwe. Belê ji xwe di helbestek de ji wer derbas bû barkim helbesa mamosteyê Gulîzer bû. Te digote ya min ji tengasiya Na, min bi heft zimana di tengasiya heft jinên ber zayînê de dua berhev kir ji bo hatina te. Nizanim Xwedê kijan zimanê dizane. Spas dikim. Wekî dinê? Wekî din ez dibêjim ez rojek tinê zilam bam. Min ez ê li metrobîsê sar bibam û min ê yanî. Bawer e bi kurdî jî taciz e. Min ê zilam taciz kiribana. Tu min taciz nekî? Na na. Ez rojek zilam ba min ê zilam taciz kiribana. Ka çiqas tiştekî kirêt û terêf e yanî jin çiqas pê aciz dibin. Û wey dijî ez rojek tinê zilam bama min ê komek gula Beybûn, beybûn da şître. Komek beybûna min ê standiba û min ê jina belav kiriba. Ê wela nî ez. Ji bûna dilê wa. Ya hema tiştek wisa tune ew çawa ez derkevim kuçe û sikaka ez bêbûnek bidim destê te tê bi çendê xwe va serê min xî tê bi sapixê. Wele. Na wela ne wisa ne yanî ne ku tinê jinekê ji bûna hereketa sapixtiyê. Ez dibêjim yanî min ê wisa lê nêrîba kî jin keyf nexweş e dilê wê şikestiye û min ê daba wan. Sibê ez ê bêbûna bidim destê xwe ez ê bikevim nav kuçe û sikaka ez ê bidim jina. Eger. Bi rastî sozê bide. Soz. Eger eger ku jinekî ji min re peyvekî xirab bêje ew çaş xwe dibînin hûn. Paşê tu min nabîne. Temam spas. Te got navê min Rozelîn e ne wisa? Erê ez navê Rozelîn ez kurmancî nizanim ez zazakî zanim. Na na pirsgirêk nîye ez zazakî fehm dikim. Tu zazakî bêje ez ê vegerim kurmancî. Tamam tamam. Rozelîn tu rokî zilam ba te yê çi bikira? Ez rojeke bibê mêrik. Belê. Ez a sekerî, ez zaten ser sibay ez bigerî. Şanînan ser sibay, ser sibay şanînan. Ferq nêkeno. Dima ra ez a sekerî, ez a biko otobüs, metrobüs heme ca. Mêrikî kunê zereyê otobüsan cênekan taciz kenê ez înan taciz bikerî. Tamam ez vegerim kurmancî. Rozerîn dibêje bi rastî tu gelekî zilamekî qeşeng û delal î ew çawa ku te dikenî ez dihelim. Kenê min gelek şîrin e. Ez jî ez jî wekî a haberê ew dibêje Şam ez dibêjim Heleb. Heval navê te çi bû? Zelal. Heval Rozerîn jî enî wekî heval Zelalê dibêje ema bi zazakî dibêje. Rozerîn yanî te dixwast tu biba mêr? Ya heme çî za ankî Tirkiye de xwe ra cêneke bi tu bibî za senî vacî zehf zehmetî. Tu şina teber hawnên to re to rê tacîz kenê xwe re zelalê zî xwe ra va to ra. Heme çî xwe ra eyn o. Ti kamcî cêneke rê vajê hemê ku to ra vajê tacîz kenê anîkê kenê şîdet ma vînenê. Ma ma hemînan ma ganîkî nêkerd ama ma ga Ma ga fam bike cênekan. Bi rastî me gelekî wî hevalê jin re me qise kire tevî dibêjin em bi azad nikarin bikevin kûçe û sikaka heya serê sibê bigerin. Jiyan yek di zêdetir ez bêjim ez zilam bam bi rastî min jinik yanî li me cilemêrgê em dibêjin Minet qutan ama bes li heremê Me lê nedan. Erê me lê nedan yanî me lê lê Li gel me mana ev vek xelet e. Erê me lê nedixist jinan yanî xistina jina ez dibêjim Belengazî ye. Belengaziya zilama ye. Gelek tiştek kirêt e û wey dijî min kuştina jina nedikir. Yanî kuştina jina ne ku bû vê vê memleketê tinê bû herî dinyayê tiştek gelek terêf û kirêt e ez dibêjim. Bi rastî yanî tey sloganekî jina heye dibê jin jiyan azadî. Navê min jî jiyan e hûn dizanin. Yanî çawa ku jinekî ku jiyan dem me me tîne dinyayê em çawa dest avêjinê ew jî Çelişkiyekî mezin e ji bo me zilama. Dixwazin gotina ku Em dixwazin jin jî azad bin wekî zilama li vê dinyayê ne ku li vir tinê li Tirkiyê cihê Tirkî de li vê dinyayê hemû jin jî wekî zilama azad bin. Bişên serbestî li metrobûsê li metroyê sar bibin û axiftinê dixwe bi azadî bikin. Her şolê xwe bi azadiyê azadiyê azadiya dilê xwe bikin. Û wey dijî tiştek dijî gelek kirêt heye ez hez dikim bêjim silbûna yanî xeyîdîna zilama gelek tiştek kirêt e. Hewceye zilam piçekê Yanî ew ça ew ça hûn ji me dixeydin hûn li vir dibêjin trîp ew ça hûn trîpa davêjin hûn şîrîn dibin ew ça em davêjin Wellahî hîn trîbê min jî gelek şîrîn in ha. Trîbê zalama gelek tiştek kirêt e xeydîna wa. Ez yanî ji vir a bû zilam hemişke zilamê di kurd serî da ez bû zilamê kurd dibêjim gelek tiştek kirêt e hewce ez trîba nehavêjin. Spas dikim. Hûn bûn endamê rûpela kanala min a YouTubeê? Erê ez ez serî da heta niha. Spas dikim. Spas xweş. Ser çava. Bi xatira we dest û dilê we sax be. İnşallah te min fehm nekirî. Ser çava spas. Pirsa me vî heftê em ji jina pirs dikin. Got tu zilam ba tê zilamekî çawa ba? Yan te dixiste te zilamekî çawa ba? Ez mêr bûma. Tu mêr ba tu tu rokî mêr ba te yê çi bikira? Ez rokê mêr bûma ez ê dîsa bûma jin. Çima? Jin ciyan e. Eva ne kamu spot bû lê ema disa bû bû wekî kamu spot ya? Hayır jin jiyan e diyormuşum ne? Ne. Kurdiya te jî gelek xweş e dişkuy? Mêrdîn. Torî? Ne torî, torî ne demek. Torî çi ye? Torî çi ye? Torî evan qebiliyekî ew ke ê Kenyayê. Na, ne torî me. Hinek hevalên min hene ew jî ji Kenya ne torî ne. Tu Kurdiya te gelekî xweş e. Hem Tirk fehm dikin hem Kurd çima? Çünkü ne xweş e Kurdiya me. Kurdiya te jî wekî Kurdiya Wanî ya. Wanlê ew ça hevalên me Wanê diaxivin him Tirk wan fehm dikin him Kurd wan fehm dikin. Ez ji Mêrdînê ama Tirkiya min jî pir ne baş. Kurdiya pardon. Pardon Kurdiya min pir ne baş. Tirkiya min. Kurdiya te pir ne baş e. Me anlamış kir. Min xwe anlatamamış kir ama. Hûn li vir çi dikin li Sembolê? Em dixwînin unîversîte. Hebek jî Kurdî bixwîne Kurdiya xwe pêş bixe. Bila çi dibe? Çê dibe. Çê dibe. Xweş bike. Xweş bike. Spas. Heval te Kurdî zane? Na Kurdî nizane. Nizanim Kurdî. Nizanim Kurdî. Wele vî halê xwe baş e çêtir Kurdî zane ew şer bêjim. Spas dikim. Li ser YouTubeê me bişopînin vîdeo ez avêjim likeek bavêjin. Çê dibe? Like shopping. Okey. Okey. Beğenin ve paylaşın. Kurdî keçî Kurdî bêje. Tamam anladım. Biecibîne. Biecibîne. Bişopîne. Söylesin. Dene û yawa me. Dizê diz. Ben söylemeyeyim. Tamam ben yapamam. Yekê şemsiya min dizîne û şemsiya zere siwar. Kurê kerem. Lik yapıyor. Ee, kıbrak olî kıbrak. Oğlum ne yapıyorsun? Kaşmerlik yapıyor. Görmüyorsun. Kıbrak he. Kıvrak. Yani kıvrak oğlu kıvrak. Ê baş e qeneka ew zimanê hevalê me Amedê ku diaxivin kuçe sikata wan hîn bûye. Tê hêdî hêdî tê Kurdî hîn bibî. Öğreneceksin diyor. De biellime. Tamam öğreneceğim. E, Söz veriyorum. tê yavaş yavaş Tirkî Kurdî anlamış bikî û konuşmuş bikî. Tamam. Konuşmuş. Tamam. Tamam. Hem anlayacağım hem konuşacağım. Aferin şara. Söz veriyorum. Serçava. Serçava. Spas xatê we. Serçava. Min jî Kurdî unutmiş kire. Kurdiya gosa qise kirin bi şeref. Ew ew pê wê ez ê bêjim wan jî bîrva kir. Ha Kurdî çawa konuşmuş dikir ya? Aha teva şikand şikand. Pü. Temaşevanê nêja em hatin dawiya bernama xwe. Ew çawa min kişand ez gelek kêfxweş bûm ez hêvî dikim ew çawa hûn temaşe dikin hûn jî kêfxweş in. Banga min ji bo hevalê jin in. Herçê ku me mîkrofona xwe dirêj nekiriye dikare fikr û ramanên xwe di binê vîdeo de şirove bike. Binivîse ez hemû şirova dixwînim ez. Ji bo piştgirtin û sponsoriya Bêbûn Prodüksiyon ez gelek spas dikim. Hûn dizanin vîdeoyê me ew dikişînin. Mala wan ava. Ji bo piştgirtina me bibin endamê rûpela me YouTube û Ji bo pêşketina me laykek bavêjin. Eger ev vîdyoya bibe 5000 layk mijara me ya dinê jî em ê eynî vî şeklê ji zilama bipirsin. Em ê bêjin hûn rojek bibin jin hûn ê çi bikin. Lê ku eger 5000 layk were 5000 layk ney em ji zilama napirsin em ê li ser mijarek dinê vîdyoyekî dinê bikişînin. Heya vîdyoyek dinê bi xêr û xweşî de bibînin. Xatirê we mala we ava.